Her çend hûn hewl bidin bi nivîs û wêneyan çîrokên wan vebêjin jî, ji bo vegotinê ev ne bes e, her tim tiştek kêm dimîne. Wara hemê tunu wara wara. Dema mijar titûn be, bajarê ku yekem tê hişan bajarê Semsûrê ye. Lewre titûna ku li vî bajarî tê hilberîn di nav titûnên herî baş û navdar de cih digire. Gelo ev titûna baş çawa tê hilberîn, ji kîjan desten de di pêvajoyeke çawa de derbas dibe? Navê min Husên e. Sûs min Ûyût e. Û em oyle jî em gotinê viro îşte û titûn diçinî. Û îşe kora me titûn e. Titûn bi tir tûş me di tune. Û gelirê me îşte ser ve titûnî ye. Ê yekî mesela du dönüm, ê yekî dönüm ke. Û mesela ê min jî o du dönüm min îşte gelirê min jî her were va hewayê. Û ez mama derengî ye. Hevala goya xwe çinîn û ez mama poşiyê îşte. Û ez tezeliq bi merê va merê xwe va hatima îşte em o diçininê. Oy bi vî avoyê. Navê min Elif e. Doğum yerim Çelikel. Ez di Celikî me. Salê me şêşt e. Ez tim ji vî îşî dikim. Ame vî îşî di vir de çûn çû ku me vî tutnî sadrî biçînî. Ê sê meh li erdê de we. Em ê rokin wînê li erdê de dihonî. Ê sê meh ji dibe erdê êrd de we. O hîn em ê îşte xizmet lê bikinî, ov dinî, bikolnî, îş lê bikinî, o were vî seyî em ê biçinî. Em ê biqelişnî, benî mol, pê vokinî, hişk bikinî, dame dikinî, bifroşinî. Merheba, navê min Husên e. Ez zarokatiye pê de nav titûna danê. Em havîne dişxulin, zivistan em terin dibistanê zanîngehê. Havîne em çar meh, pênc meh dişxulin titûn de. Em adarê de dest pê dikin. Îşte em toxmê wan diçînin, radikin dadinin titûn. Me me bi zehmet va me paşî ye ê dawî ew zehmet e dema ke em titûn radikin em diwestin xebatê wî heke zehmet e. İşte çar ma dewam dike. Navê min Zenaw e. Siyadiyê min Sicû ye. Ê va tûtina îşte bi zamet e. Danane xwe he, kolane xwe he, avdane xwe he, kî xwe yanê zametlî ye. Îşte ame bi zore radikinê. Navê min Gozal e. Tirkan min re dên adı güzel. Baştan demirciyim. Em em kore me tütün e. Em me tütün işte me em fakat em ve o çoro çoro ev fakat ni poşe bi banoro kini bar rüye bar rüye dorxine bar rüye dorxine hiç bikini Aşkı şunu da em işte dini be gerçek kini Hîn wana bifroşne. Wara ho be, te wara mal bakale şo. Wekî her karî hilberîna titûnê jî karekî ne hêsan e. Ji bo titûneke baş bê bidestxistin, hewceya pêvajoyeke nêzî şeş mehan a bi kedeke mezin heye. Navê min Veysel e, paşnavê min Demircî ye. Ez bûma vilay nav titûn de me. En az 25 30 sala ke ey xwe tê de dişxilime. Tütün, işe me kore me tütün e. Zamatê wî em ê her ro nav danê. Her rok mere rokê nav new tütün nav e. Buharê zû işte î pênc ma dewam dike. Em ê siftê zil zilîpêz kem bênê. Zilîpêz em ê dikinê erdo dû va cot dikinê dû va işte dodinê. Ma dona şûnda em ê vê carê îlac dikinê ser ew newa nexweş newa. Kolane dikinê dû kolane va işte em ê dênê seriya mîna nû ew ê heke ew bû çiçekê serî lê dikinê. Ma çiçek lê kirin şûnda vê carê ew ê xwe kelekayê dana pînc kem bênê pîncê xwe dana pînca dikinê. Dû va jî diqelişnê. Tabi ki çi qasî zor be jî şî tûtin qasî ew ê xişê dewletek lê mez dike nawa. Dewletê tütün yasax kiriye. Vê bölge pava geçme xwe tek tütüne. Tütün newa kes çana ke geçinmiş be. Tütünü me qoçax e. Dewlet rê nade ewna ki işte dê te 20 kilo bajor te te nefroşê. Bi arabe birine onine î qoçax e. Tekel falan gi kapatmış kire. He, körmeti ha, körmeti tune wa zaten nok ne yani. Ha, kilo nima kambene taza kilo nima 4 milyon ha, 5 milyon ha. Ay oho, oho tare. Firotina em xwe dikin qaçax e. Me bare dewir tekelê 3 milyon 4 milyon pê didan. Tekelê Ne baş bin yani teker rew zaten. Me jî têkiliya xwe dewletê birî em xwe qaçax difirişin. Tên ba me işte her kes malê xwe de çêdike em xwe ne nafirişin. Êk tên dikirin tên ba me malê me em çêdikin vere tên mal dihun yani em xwe mal difirişin qaçax yani ne Navê dewletê. Yalnız tütün yasak kirine. Tütün resmi olarak yasak kirine. Tim li hember millet ew olarak xulanmış dikine. İşte ki ku ha nekin ku hember dewletê derin on dizana tütün yasak e. Yani ki xweşî hat digirine jî. Tütün ki heş kirin hûr kirin wextê ki bifroşin. Wekî din jî millet pir şenekê ki bifroşin. Yani tu güvence xwe ya ew ê tun in. Ê kî te hevilkî normal yurttaş kî te Tüccar, kevin tüccar kî te kî xweşiya tî duwê xweşiyê na çî nawe. Yani ew kî pir zor e rast e mariye hember valê mez dikê işte li dore dune tutnê xwe ye ê durmî gê rinda ê ew in. Him pir zahmet dikişîne milet him jî him jî dest dewlet e şenek ne ki tu ew ê tu korî pêş de bidin. Yani gê pê geçinmiş tune işte tütün jî nawe kes şeneke geçinmiş be bile. Malbatên Semsûrî yên ku bi karê titûnê debara xwe pêk tînin, bêguman di encama ked û zehmeteke mezin de titûnê pêşkêşî civakê dikin. Tovên titûnê yên di meha Adarê de digihîje axê, piştî çar pênc mehan ji aliyê malbatan ve tê çandin. Walla mexanos kirê vir do em ê o vî işî dikin yani. Mexanos kirê vir do em ê tütün dikin. Bare bîno tam ê rejber nî. O rejberê bi tir yani tüş mey di tunê. Yani geliro ma ge voye yani. Ve bi tir yani tüş kam bignî tunê. O wey dijî o işte wey diye işte. O xizmet xwe pirre. Xizmet xwe neand ke kam bînî taze diçin ki ma dono em ê dodininê o pîncî o ovdona o işte diso pînc û binina em vî işî gelê dikinî o îne tînî û ho bi kêre diqalîşnî o berdenî o bi kêre diqalîşnî o îne donî mol şujinê ro dikinî o îne duvo dor dexinî hiş dikinî duvo lê dikinî işte oy bi vî o voyê o hal weziyeta me pêş çovo ye. Hişkirina xwe Em yaziye diçinin, nav erda em diçinin tînin mal. Mal bi kêre ew dikin, hev di çê dikin. Hin jî yaziye çiliya lê dikin tînin mal. Mal zer dikin, dikin êxinê. Em ê zer bikin êxinê kin zer bû em ê hûn darxin. İşte du hefta falan e îskela dawa. Îskela de işte heke zer bû, hişk bû heke em don xênin zikî malê. Çatiya em çêdikinê donê zikî çatiya jî. Zametê wî, zametê wî pir e. Wa dikin niha ma vê re uğraşmış diwinê. Daha sêdir biçîne. Roke wina de êrd ke. Sê moj de êrd de wa. Kox ke, bikola, ov de, pînca lê bike, bini veke, bere pê voke, hişk bike. Sêdir herri ov ke, ser dehew dir ro niherri ov de. İşte em êmek dê dikişînê em meslekê me voyê. Em nekirin no, em nekirin em ê birçî O işte ay û hoy. Ho vo pirê min e. Ho diyo min e. Vo hon diso diyo min e. Vo xolojno min e. Vo hon merê me e. Vo hon tibi vo hon xo ev min e burê min e. Vone de hevol in. Vo wêle yingo min e. İşte o hoy. Vo dor poş me ki ciron miron hevin yone. Ka erde hevin ki ciron miron hevin. He. Çünkü erdê me ne. Êmegê me ye, tütünê me ye işte. He, hen hen xezûrê min rameltix mergê kiriyor dime hen me bi xwe kiriye. Ama tini vî sêwê işte kurkê me ji vî işî dikin, kurkê me ji pê re uğraşmış diwin. Îşê me bi tütün e. Mesela ez te ritêm tu min ritê û ho û vî û voyê. Kam bînî dagişe hev dir re terin tên. Wey de yana bi para dayî zor dûnin yana kam bînî bi para bîn me re wan ya heke zor dibe çünkü gid kevne zîrî hev tütün gid kevne zîrî hev dest tütün gid kevne zîrî hev yana ew duyê me ew duyê me. Oy boke heke sıkıntı diwa. O işte öyle canım bu dagişi o bu dagişi mere hev dir re tare tê. Ailesi kalabalık olanlar o işte o têne o öyle xena kalabalık jî. İşte o bidagişi evdirita. Mesela çopên ro evol kirahim ki işte çopên ro mı ra wara. Malbatên ku tekane çavkaniya debara wan ev kar e, li gel zehmetiyan bi hev re desteyên pelên titûnê yên ku yek bi yek ji axê diqetînin barî dîrektoran dikin û ji bo hişk bikin dibin malên xwe. Desteyên ku ji axê hatin qetandin, bi destên bi salan e vî karî dikin, yek bi yek ji hev tên cudakirin. Piştî cudakirinê bi awayekî sîstematîk ji bend re tên derbaskirin û ji bo zer û hişk kirinê di bin tirêjên rojê de bi daran ve tên daliqandin. Em tînî mal bûçaxlamiş dikinê, dikinê exine, dûva pêva dikinê, dar dexinê, ayînge dikinê damer, girçik. Va kokî xwe avê çole dikişînê zû hişk dike. Hek me kok va lê nekirî ew de tereng hişk dibe. Lê hîn zû hişk dike îşte va ew. Hek wextê dorxistine me bano re kir serek digire. Hîn zû ew dibe. Hewa dikeve olixê, buha dikeve olixê zû hişk dike. Hişkkirine de ê ma ke em lê ditirsin baran e. Baran barî va tutinê me heke xira diwin, sor diwin. Tutinê baş ê zer in. Yani em dixwazin kî zer derê. Baran barî nerm diwe ew jî sor diwe. Yani fiyatê xwe jî nerind e. Ê zer em pêncê milyon, çel milyon, şeşt milyon de didin. Wî avayê. Baran barî tutin kofikî dane, pas dediğimiz. Li bana kofikî dane, ter tiştî re nane. Em ey xwe gî tere boşê davêne çepe yanî mîna ew eynî sebze kofikî wî jî davêne tabî yanî tutin jî eynî tişkî ew e. Ki baran newarî hişk dibe, hişk new Baran barî hişk nabe, hişk new jî xira dibe, kufikî dibe. Ha ki baran newarî ki ro rind bû, baran newarî ki ro rind bû î mehekê de hişk dibe, baran barî jî î pir rind nabe yan ev nabe. Î xira dibe, sor dibe, reş dibe. Ha ki ro rind bû jî baran ev bû jî yê Yê zû hişk bûwe hîn xweş bûwe. Tütün vir pir değişik e li Türkiye te der daha tune. Qasî ke dizanim li Mardîne beldeke hekindik benzemiş vî de wek de te der tu tütünüya tune herhalde sewê ovê vire sewê eyemî vire hava koşulları. Tütünü xwe cê rengî xwe cê derte pir zer dibe ke tabî normal bû boran newarî. Vexwarinê xwe jî değişik e. Yani tütünü vir benzemiş tu dere nabe. Di pêvajoya du hefteyan a di bin tîrêjên rojê de tişta ku herî zêde karkeran ditirsîne baran e. Barana ku jîn dide xakê û xwezayê di vê pêvajoyê de ji bo karkeran tişta herî nebaş e. Lewre heke baran bibare dê pelên titûnê zer û hişk nebin. Titûna wan dê birize û xwêdana wan a ku bi rojan diherike dê bê berdêl bimîne. Navê min Mahmud e. Li 74 vi dayî vî işî re uğraşmıştı me. Em barê sodir re diçînî. Sodir me çandin hêşim bûn em laylon didinê ser hêşim bû. Em şive bar de xor dikinî. O em ov dikinî. Em Koxe lê dikinî ki îlac dikinî ki gir bû ew bû ki bû fîdanî xwe gir bû ew cira em hildikinî divinî nav êrd. Erda dajonî xeta dikişînî. Berê me bi nisbiyê dikişandin bi kulbika dikişandin bi nisbiyê vê cure min cerefe vê cure jî Niha jî motorê derketine em bi motora xehtidin de. Me donan sox kir vê cure em ê sero bidikin. Sero sox bû vê cure çeq kolonê dimîne kirtîşê kolonê işte dikinê. Weke titûn heke gir bûn ku me kolon sox kir em vê cure. Lê vedgerinê hefte hefte serê der yo ner yo heşt yo işte ov didinê. Ma ov don vê corê ke gir bûn em tenê vê de bini vedikinê miskî lê dikinê tînê tênê wî ayrê ew dikinê. Em wî ayrê qulamiştê yanê radikinê. Ke wîşî binik sax bû vê corê em Nike em şûra işte me re bîr dikî em titûna dixasînî ki me xasandin ki tam pînc pê hota bû vê cara em pînca lê dikinê ki me pînc lê kirin em vê cara çax donê bini vedikinê bini tînê pê vedikinê dor dexinê wî heş dikin vê cara lê vedigarinê ki titûn komil bûn Em belê wazin diçenî tînî bicire diqalêşinî. Em tînî bar dêre bicire bi kêre diqalêşinî. O meslege me bo ke em rewinî ronewinî. Bo bîrê min vir de işte em ê li vî îşî re uğraşmış donî. Berê welatî me zamonê berê me foşte dikirin, goris dikirin, genim dikirin. Ew îşa me cih hişt. Em soda çar tütün bûn. Ol bêrê îşê me işte bo tütüne. Vê cora em ê ke hişk bû. Hişk bû ner em ê ov ke bi boronê boron borê nerm bû em ê bi hewê nerm dikinê tînê xînda dinê ser hev dinî dikinê kursî. O vê corê diglew dikinê o hono. Lê gurçik gurçik ew dikin bi cire lê.